Fermandarê Giştî yê Hêzên Xweparastinê li Rojavayê Kurdistanê Nûrî Mehmûd got, HSD û fermandarên wê amade ne hemû Sûriyê biparêzin û tevlî artêşa Sûriyê bibin. Dibêje, hikûmeta veguhêz ya Sûriyê dikare sîstema rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê li hemû navçeya Sûriyê pêk bîne. Her wiha eşkere kir ku ew ji aliyê hêz û rêkxistinkirinê ve ji bo tevahiya cîhanê bûne nimûne. Divê hikûmeta veguhêz ji bo çareserkirina krîza Sûriyê peymana dehê Adarê cîbicî bike. Di derbarê şerê DAIŞ'ê de jî Nûrî Mehmûd got, Têkoşîna wan ya ji bo jinavbirina şaneyên DAIŞ'ê li navçeyê û li tevahiya Sûriyê berdewam dike. Lê dibêje DAIŞ hewl dide bîrên petrolê li navçeya Tenef bixe bin destê xwe. Dadgeha Destûrî li Karlsruhe ku dadgeha herî bilind e li Almanya biryarek li ser koçberan derxist, got mafê polîsan tune ye bi armanca dersînorkirinê derbasî mala koçberan bibin, deriyê malê bişkînin û li wan koçberan bigerin ji bo ku wan bigihînin ciyekî bigirin û derxin derveyî Almanya. Dadgeha Destûrî dibêje ji bo ku polîs derbasî mala koçberekî bibin, ji bo dersînorkirinê pêwîst e biryara dadgehê li cem wan hebe ji bo ku ew mal ji aliyê polîsan ve were kontrolkirin. Dadgeha Bilind ya Destûrî got, bê biryara dadgehê mafê polîsan tune ye derbasî mala koçberekî jî bibin. Ajansa Penaberiya Yekîtiya Ewropa di raportekê de got, sazî û dezgehên emnî û artêşê li Sûrî bê serûber in, bê dîsîplîn in, ne di bin kontrolê de ne. Raporta ajansê li ser rewşa Sûriyê ji bo sala 2025 an raportek belav kir. Di wê raportê de hatiye ku hinek grûpên çekdar ku di nava hikûmetê de ne bi awayekî bê serûber tevdigerin. Dibêje tevî rûxandina rejîma Esed jî hîn jî ew welat bi temamî ne di bin kontrola hikûmetê de ye. Got hikûmeta nû tenê hinek parêzgehan kontrol dike. Dibêje HSD deverên berfireh ên li bakurê rojhilatê Sûriyê bi rê ve dibe. Raporta Yekîtiya Ewropa dibêje komên Druzî jî li Swêda desthilatdar in. Rûbar Îbiş, mafnas û rawêjkarê yasayên Almanî ji Münster li gel min e. Kek Rûbar, bi xêr hatî. Dersînorkirina derxistina koçberan ji Sûriyê dest pê kiriye yan na? Ev çend roj in Wezîrê Navxwe yê Almanya dibêje. Bi rastî kesek hatine derxistin ji Almanya? Ez ê bi hejmarekê dest pê bikim. Ji meha yek heya meha 11 157 hezar kes serî penaberiyê daye Almanya yani daxwaz kirine. Em werin ser xelkê welatiyên Sûriyê. Belê. Ji Îlûnê 10,000 yani sala çûnî de 10,000 ji em bêjin ji meha 12 heya îro tu kes hemwelatiyên Sûrî nate dersînor kirine. Eva statîstekek heye bi rengekî resmî wisa li gorî bank dibêjin kes me ne dersînor nekiriye xelkê Sûriyê. Lê bi temamî ji Almanya ji sala çûnê de yani em bêjin meha yek heya berî heyvekê 17,000 kes hatin dersînorkirin. 17,000 kes lê ji wana Sûrî nînin. Erê guftebû heye, axaftin heye, rewşa wan hemû di binî kontrolê dikine, doseyê wan careke dî vedikine lê li gorî statîstîkên nav destê me de bi rastî tune kes. Baş e, meselen eger dersînorkirinek hebe, metirsiya herî zêde, xetera herî zêde li ser kê ye? Kesên tawanbar, kesên em bêjin pirsgirêkê kriminel kirine û pirsgirêkê wan em bibên hukm li ser wan derketine, yani tiştê cînayî hene hukm li ser wan derketiye. Ev va dibinî binçav de ne yani evana eger were Almanya dest pê bike bi rengekî fermî dî dest pê bike Sûrî. Berî gişka wana kopî hev dê bike û bi rengekî resmî ê bi rêke. Ne îşkaliyekî mezin e. Aha, baş e. Meselen, meselen gelek kes hîn hene. Ez hinekan dibîsim, dibînim û nûçeyan em li ser wan belav dikin. Hîn jî kek Rûbar ji Rojavayê Kurdistanê tên Ewropa, têne Almanya. Bi taybetî piraniyê wan xwe li Almanya digirin. Şansê wan yê standina mafê penaberiyê, mafê rûniştinê heye. Baş e. Min destpêkê got, min got îsal 157 000 kes serî li penaberiyê dane. Heva bi temamî. Ji wana 23 000 hemwelatiyên Sûriyê ne. 23 000. 23 000 li gorî statîstîk erê xelkê welatiyê Sûriyê ne. Lê çiqas ji wana, çiqas ji wana Kurd in, çiqas ji wana em bêjin ji deverê din e. Mesele çiçekê dikefe warê polîtîkê de Almanya ti daxuyanî nade, ti tiştekî resmî nade, nabêje evana hejmarê Kurd çiqas e. Lê mera dikare ji yanê Dezgeha Federal a Koçberî û Penabera Bafê mera dikare ji wê derê statîstîka bi rengekî derxe. Lê hema biçekê zehmet e. Nadin yani Alman nabêje çiqas ji wan Kurdê roj em bêjin Kurd wek Kurd hatine Kurdistanê dema daxwaziyê Aha baş e. Çend kategorî hejmarekî mezin e. Aha çend kategoriyên mafê rûniştinê li Almanya heye? Hene yan jî? Niha ji kategoriyê mafê rûniştinê di qanûnê yasayê Almanî de di qanûnê yani ê ku serî penaberiyê din çar beşê wê hene. Yek li gorî destûrê, yek li gorî peymana Cinêve, yek jî parastina demkî ye û yek jî ji ber ku sedemin hene ew wan nikarî. Yani em bêjin çar kategoriyê wan e. Ji van çara, ji van çara çiqas welatiyên Sûriyê ji wana 615 000 kes e. 615 000 kes. Û hejmara Sûrî, welatiyên Sûriyê li Almanya çiqas e? 951, yani 951 000. 951 000 ji wana 615 000 heva mafê wek penaberiyê û ev dikefe binî kategoriyê penaberiyê. Û hinek ji wan jî yani ê ku rengekî em bêjin wek yekîtî malbatê hatine yan wek pispor hatine wek yani xwendekar hatine ew jî dikefine binî xanê Sûrî. Gelek spas internet jî têk çû. Zor spas ji bo van zanyariyan Rûbar Îbiş mafnas û rawêjkarê yasayên Almanî ji bajarê Münster. Mala te ava. Di civîna Neteweyên Yekbûyî de biryarek hate pejirandin, biryarek hate standin, li gor wê biryarê ji Îsraîlê tê xwestin ku bi temamî heta xeta çarê Hezêrana 1967an ji Colanê vekişe, ji Colanê derkeve. 123 dengan gotin erê, heft dengan gotin na, 41 deng bê alîman lê biryar hate standin. Nûnerê Îsraîlê li Neteweyên Yekbûyî Danny Danon li ser hesabê xwe li ser X nivîsand careke din ew dibêje Neteweyên Yekbûyî îspat kir ku gelekî ji rastiyê dûr e û ne niha ne jî di dema pêş de Îsraîl ji Colanê dernakeve. Wezareta Derve ya Sûriyê jî tekez kir ku beşdarbûna Şamê di her gotûbêjeke teknîkî de li ser Îsraîlê bi tu awayî nayê wê wateyê ku Îsraîl yanî bila di Colanê de bimîne û Sûrî dest Colanê berdide. Ew dibêje. Dibêje yanî Wezareta Derve ya Sûrî dibêje Colan axeke resen a Sûrî ye û vegerandina wê jî bi temamî helwesteke nayê guhertin û nakeve ber danûstandinan. Lê Îsraîl jî dibêje, Çi dibe bira bibe, ne niha û ne jî di dema pêş de ez ji Colanê dernakevim. Li vê derê li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî deng li ser vekişandina Îsraîlê ji Colanê hate dayîn. Wezareta Derve ya Sûriyê jî pêşwazî li wê biryara Neteweyên Yekbûyî kir Di daxuyaniyekî de got, Danûstandinên bi Îsraîlê re nayên wê wateyê ku em dest ji Colanê berdidin. Colan axeka resena Sûriyê ye û vegerandina wê bi temamî helwesteke nayê guhertin û nakeve ber danûstandinan. Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî êvara Sêşemê ew biryar pejirandibû ku daxwazê ji Îsraîlê dike bi temamî ji Colanê heta xeta çarê Hezîrana sala 1967 an vekişe. Biryar bi 123 dengên erê li hemberî heft dengên na û 41 dengên bê alî hatibû pejirandin. Nûnerê Îsraîlê li Neteweyên Yekbûyî jî derbarê wê biryarê de nerazîbûn nîşan da û li ser hesabê xwe yê X'ê nivîsî. Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî careke din isbat kir ku çiqasî ji rastiyê dûr e. Li şûna rûbirûyê tawanên eniya Îranê û çekdarên metirsîdarên mîlîşiyatin li Sûriyê bibe, daxwazê ji Îsraîlê dike ji bilindahiyên Colanê vekişe. Îsraîl venagere ser sînorên sala 1967 an. Dest ji Colanê bernade, ne niha û ne jî tu caran. Ev dengdana Neteweyên Yekbûyî di heman rojê de hat ku serokwezîrên Îsraîlê behsa navçeyeke tampon li başûrê Sûriyê kiribû. Gotibû, ji bo parastina welatiyên xwe em ê herêmeke tampon ji Şamê heta Çiyayê Hermûnê ava bikin û em li benda Şamê ne ku vê yekê pêk bîne. Tiştê ji Sûriyê tê çaverêkirin bê goman damezrandina devereke bêçekirî ye ji Şamê heta rêyên Çiyayê Hermonê ber bi lûtkeya wê ve. Em ê wan deveran bigirin ji bo misogerkirina ewlehiya welatiyên Îsraîlê. Ev jî erkê me ye. Bi nêteke pak û têgihiştina li ser van bingehan egera gihiştina rêkeftinê jî li gel Sûriyeyan heye. Lê em di her rewşê de li ser binemayên xwe reş din. Piştî ketina rejîma Beşar Esed, rûberê di bin kontrola Îsraîlê de li Sûriyê berfirehtir bû û tevahiya devera tampon û deverên din yên ku rûberê wan zêdetirî 500 kîlometreyê çargoşeyê li başûrê Sûriyê li xwe girt. Niha tenê nêzîkî 20 kîlometreyan hêzên Îsraîlê ji Şamê dûr in. Li gor çavkaniyên Sûrî, Îsraîlê neh bazgeh û baregehên leşkerî jî li navçeyê danîne. Tevahiya wan jî dikevin li parêzgeha Quneytrayê. Nûşîn Hemê, Rûdaw.